Xezalê dayikeke Kurd e, xelka Dirbêsiyê ye. Weke piraniya dayikan eniyên wê, eniya wê bi deq e. Dayika min jî çend û eniya wê bi deq bû. Wê demê moda bû yanî. Meselen rengekî estetîk û ciwankariyê bû. Jinên ku deq li eniyên wan hebana yan jî li li çenên wan hebana, li destê wan hebûn. Ciwaniyek bû. Xezalê di qermiçokên rûyê wê de xuya dibin ku di jiyana xwe de gelekî westa bûye. Hûn ê bibînin. Baş nizane çend salî ye. Dibêje hema bila ez 72 salî bim. Hesab bikin ji xwe re. Temendirêj bî. Wê jî bîriya rojên berê kiriye. Çi kiriye, çi nekiriye yek bi yek dibêje. Bi wî temenê xwe yê zêde kar dike, malê xwedî dike. Dema çêkirina penêr e, penêr çêdike, difiroşe. Di van rojên bihabûnê de li Rojavayê Kurdistanê çi qezenc bike kar e. Eger ez li wir bama bi rastî ez ê bibama mişterî her demî yê daîmî yê dayika Xezalê herin li cem wê dayika şîrîn penêrê baş bikirin. Xezalî emrê min 72 sal û saleka nizanim tişkî were wê 72 sal. Û ez li seyranê me va 50 salên bêtir seyranê me û zarokê me û kulek û mal û vî wextî buharê em derkevin berê em diçûn koçeriyê bêriyê em dihatin diçûn kerenga em di pincar bû ev tiştê malê ev. Vî wextî çika mast, penîr, mere doşi, mere za dikin, derman dabê heyvan dikin, bala dikin û ez dikin em hûr dikin xwê dikin û ja didin. Û ma jî vî wextî ji xwe re çê hinekî çê dikin ê din dikin penîr. Êw Xwedê em didoşin balek heyvan dikin, dixin parzûn, ij dibe. Malî ku em hûr dikin, xwê dikin, dikin bîdona û hêltî neheyan dikelîn. Û ma jî werî, giş werî. Ev wextî wexta penêr e, da darê hinek sebatê çêke wextê da darê de di vî wextî de ye. Ê bi Xwedê la em difiroşim, xerciya me mesrûfa me ye. Xebatçî tune ev hebê penêr e. Penêr xwale hinek ji Dirbêsê, hinek ji Qamişlo, hinek ji Amûdê, hinek ji gundan. Dixwazim ji wan xwê dikin, hinê dibê dikelînin gul, hinek qal dikelînin, hinek qal nakelînin. Ê nas bê çî ke rû dabe ser wan dikelînin, wan ku xwê dikin ew tê dibin. Û penêr darekirina î vî wextî wekî dinê tu çika penêr tunê tane û mesrûfa me ye.